Civîna navbera şandeya rejîma Sûriyê û hin aliyên opozisyona wî welatî li Moskow berdewam in û biryara îro ew civîn bi dawî werin lê hîn tú encameke wan civînan nehatiye diyar kirin û şandeya kantona Cezîrê ya goj aliyê pêdê û hevalbendên wê ve hatiye ragihandin dibêje şanda rejîmê guh nadin daxwazên wan. Doh şanda rejîma Sûriyê ya bi seroketiya Beşar Ceferî li gel aliyên opozisyonê li Moskow civiya û îro jî civîn di navbera her du aliyan de berdewam dike. Li gorî Ajansa Sana ya Rejîma Sûriyê goşanda rejîma Sûriyê doh pişinyarên ji bo çareserkirina krîzê pêşkêşî şanda opozisyonê kir. Li gorî Ajansa Navbûrî got pişinyarên hikûmeta Sûriyê de wiha hatibû. Yek, çareserkirina krîza Sûriyê bi şîweyên siyasî û aştiyane li ser prensîbên Cinêv yek. دو بانگ li civata navdewletî bêkirin got fişaran bixe li ser aliyên erebî û herêmî û navdewletî wekû Tirkiye û Urdun û Siûdiye û Qetar da ku êdî piştgiriya terorê nekin. Sê bang li civata navdewletî bêkirin got dorpêça darayî li ser Sûriyê bêra kirin. Çar her encameke proseya siyasî divê li ser bingehên serweriya niştimanî û îradeya gelê Sûriyê be. 5. Piştgiriya lihevkirina niştimanî û alîkarkirina leşkerî ji bo Sûriyê ji bo rûbirûbûna terorê. 6. Bang li civata navdewletî bêkirin da ku alîkar bin bi vegerandina hemû penaberên Sûriyê ji bo welat. 7. Her proseyeke siyasî divê yekîtiya xaka Sûriyê û hemû saziyên dewletê biparêze û tekezî li ser azadkirina xaka Sûriyê bike. Ji aliyekî din ve şanda rêveberiya xuseriya kantona Cezîrê ya got peyedê û hevalbendên wê ragihandiye got civînan de beşdarin di daxuyaniyeka rojnamevanî de ragihand, got nûnerên hikûmeta Sûriyê tometbar kir got ew bi hemû rê û awayekî daxwaza tevliheviyan di civînê de derdixîne û naxwaze xalên ku opozisyonê pêşkêş kirine bên gotûbêj kirin. Şanda navbûrî her wiha gumanê dixe ser nûnerê Sûriyê de û dibêje eger ew helwesta xwe neguhere wê hevdîtina Moskowê were têk birin. Hevdîtinên Moskow dû got beriya çend rojan di navbera şanda rejîma Sûriyê û şanda hinek aliyên opozisyonê got nêzîkî rejîmê ne dest pê kiribû. Biryara îro bi dawî were lê hîn tú encameke ji re nehatiye diyarkirin û dibe weke hevdîtinên Moskow yek bê encam bi dawî werin.